Şikandina Agiribestê ji aliyê PKK ve li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê metirsî zêde kirin. AK Partî dibêje heta ku PKK hêzên xwe venekişîne derveyî sînoran, ew careke din pê re nakevin diyalogê. PKK jî dibêje AK Partî konsepta şer dimeşîne û tu derdê wê yê çareserkirina pirsgirêka Kurd tune ye. Li gorî hin siyasetmedanên serbixwe hem rêya dewletê û hem jî ya ku PKK bikartîne xeletin. Ew dixwazin diyalog careke din pêk bê û aktorên li ser masaya muzakereyê jî zêdetir bibin. Kürdê maye pêvajoya aştiye bi zû dest pê bikit. Divê muxatab mezin bibin. Serî HDP, Quwet e, hêz e, Kurdê adedî hene, İslamî hene, Nexşî hene, Tesawufî hene, medreseyî hene. Ez emînim evên mijmartê hemî jî vê tereba aştiye bikin. Hine endamên komisyona aqilmendan ku ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd ketibûn dewrê jî dixwazin deriyê girava İmraliyê bê vekirin û Öcalan bikeve dewrê. Lewre ji xeynî Öcalan tu aktorek nikare vî şerî rawestîne. O çatışmasızlık ortamının verdiği Şikandina Agiribestê û polîtikên asayîşê yên dewletê vê pirsgirêkê çareser nake. Kes êdî şer naxwaze. Biya min ji bo çareseriya van pirsgirêkan aktorekî giring pêwîst e. Ev aktor jî Öcalan e. Divê dewlet tecrüta li ser Öcalan rake û Öcalan careke din bikeve devrê. Encaq ew dikare van pirsgirêkan çareser bike. Wekî din tu kes nikare her du aliyan bîne ser masaya diyalogê. Hem AK Parti û hem jî PKK diya xwe da bi ısraran. Lê aliyên li dervê vê siyasetê dibêjin dawiya her şerek aştiye. Ji ber vê yekê daxwaza li hevatineke ji dil û îradeyeke xurt dikin. Hem siyasetmedar û hem jî aqilmend dibêjin ev şer bi tu awayî ne di berjewendiyên Kurda de û ne jî di berjewendiyê Tirka de ye. Divê her du alî careke din li hev bên û masayê bi tu awayî terk nekin. Lê ji bo vê yekê jî bi qasî bircên Amedê îradeyeke saxlam pêwîst e. Maşallah dekak. Rûdaw.